Her yek ji wan hunermendên Kurd ku bi salan e dûrî welatê xwe dijîn, bi şêwazeke ji hew ciyawaz, nîgar û resman xêz dikin û bi vî awayî balê dikêşînin ser kêşeyên civaka xwe û yên global. Niha vira me bixe otoportrexa çêkiriye. Hakan Yaşarê Kurdê ji Anatolyaya Navîn e, demeke dirêj e li Norwecê dijî, serpêhatî û bîranînên xwe yên li welat li ser tabloyên hunerî nîşan dide. Yaşarê ku xwaringeha xwe dike hunergeh û tê de dest bi xêzkirina nîgar û resman dike, li Tokyoya Japonyayê bi tabloyeke xwe ya hunerî xelatek jî werdigire. Vir xelas bû şiva ez herim Amed. Ez li Konya hatim dinê bes Amed eslê min Amed e. Min cara nedîte Amed. Sebê min xwest ke ez pêşengekek li Amedê vekim. Tablo min de fîguratîv e. Bes sîma însanî ye. Kultura Norwecî ji ba me heye. Kultura me Mezopotamya ji ba me heye. Û min karê hûrdê jî tev yani melankoliya me Kurda û ew tiştêk ser me derbas bî li ser Kurda. Ew jî nîşan dikim û projeya min jî ez dixwazim se tarîhê Kurdê me bi dilê xwe nîşan bikim. Haydar Ekînekê hunermendê Wanî ji ber neçarî dema zaroktiya xwe bi tanî û bi bizmaran resman çêdike, niha bi bikaranînan bizmarê li gelek welatan bi tabloyên xwe yên hunerî beşdarî pêşangehên navdewletî dibe. Bo zor zehmetê jina tîme ser ziman, tîme ser resma. Ewropayê min Norveçê şand û Avustralyayê, Londrayê. Ama vir ha Silêmaniyê, em hene Silêmaniyê xwe hez ke. Hunermendên Kurd ku kultura xwe bi rêya hunerê li welatên cuda didin nasîn, vê carê li Stenbolê di pêşangeha hunerê ya navdewletî de hatin cem hev. Ez bi çar hev esera ketime fuarê. Haydar Ekînek heft sal e resma çêdikim, alî wî dikim. Ji xwe re jî resma çêdikim. Ketime fuarê jî înşallah. Erê. Tabloyên hunerî yên hunermendên Kurd bala gelek beşdar û welatiyan jî kişand. Tabii pandemiden dolayı bir ara verildi maalesef. Ji ber pandemiyê demeke dirêj e pêşangehên bi vî awayî nedihatin sazkirin. Niha bi dîtina van berhemên hunerî ez gelekî kêfxweş bûm. Bi rastî jî xebatên gelekî xweşik li vir hene. Pêşangeha ku tê de bi hezaran berhemên hunerî cî digire û ji zêdeyî 300 hunermendên ji welatên cuda lê hene, heta heftê mijdarê ji bo serdanan dê vekirî be. Ercan da, Kurdistan 24, Stenbol.